Di dema nexweşiya Koronayê de rêjeya tundiya li hemberî jinan qat bi qat zêde bû. Li gorî lêkolîna ku zanîngeha Sabanciyê kiriye, li bajarên Kurdan û Tirkiyeyê ji sedî çil û siseyê jinan di dema karantîneyê de bi tundiyê re rûbirû mane. Li tevahiya cîhanê jî 243 milyon jin rastî tundiyê hatine. Li gorî derûnînasan ji ber ku di dema karantîneyê de jin û mêr demeke dirêj bi hev re di malê de derbas kirine, bi qisûr û kêmasiyên hev re zêdetir rûbirû mane û ev yek jî weke tundî derketiye holê. Tundiya li ser jinê bêtir bi destê kesên ku di nav malê de ne, kesê ku bi rehetî dikarin têkevin nav malê bi destê wan têkirin. Di rewşa karantînayê ya pandemiyê de ji ber ku her tim di nav hev de ne, mêr û jin di nav hev de ne, derfeta ku jin rastî tundiyê rastî tehdê bibin, hani ihtimala wê zêdetir dibe. Ji ber ku berê dibe ku mêr dixebitî li derve be, bi ro nikarî bil malê bisekin ya. İhtimala ku bi ro tundiyê li ser jinê bike tune bû. Lê niha ew ihtimal jî heye. Tundiya li ser jinan helbet ne tenê fizikî ye. Zexta aborî û derûnî jî cûreyên vê tundiyê ne. Jin ji aliyekî ve û mêr ji aliyekî ve tundiya li hemberî jinan dinirxînin. Kîjan alî çi dibêje bila bibêje rastiyek heye. Ew jî rojane zêdebûna tundiya li hemberî jinan e. Ji bo pêşî li vê tundiyê bêgirtin, faktora sereke jî guhertina hişmendiyê ye. Piraniya jinên ku rastê tundiyê tên vê yekê êdî aşkera dibêjin. Lê jinên ku weke hevzayan dê xwe nahezirin jî hene. Mala me çok şükür Türkiye tune. Jin fakire qaydım jin biraz ev şura fakir serbest bin. Biraz bermire tişkine binin. Wala kurmancê me li jinê xwe dixin. Baskiya kurmanca pir e. Mavirnine wala hiç bev nakin. Nava malê de dimînin ya. Mecbur iş şitine, depresyonê de ne. Mecburî dî peletine ve millet yani şiddet etke. Bunalım edane. ولا داكي تعدجن ضد ميرا حكم ميرا برنا مايتا Biraz şiddet nekin, biraz huzur bu. Her çi qas aktorên serekeyên tundiyê mêr jî bin hinek li xwe datînin û hinek ji wan jî bi temamî li dijî vê yekê derdikevin. والله كيماسيكي برمزنا نزانم من بيزيدا جي بينا حس يعني تشاوكي دور بالي مدى زيدا چنابن بنا اولي انسان خراب د میرا دازیانه د پیراکا دازیانه yani دوی belki evçebo sıkıntı ki ha bu are bere mera şiddet etkin kandi jin şiddet etkin dava desteği peki tnikari harim maleji Di nava salekî de li bajarên Kurdan û bajarên Tirkan 268 jin ji aliyê mêran ve hatine kuştin. Jinên ku di dema tundiyê de karîna xwe ji mirin an jî birîndarkirinê xilas bikin xwe pir bi siûd dibînin. Maşallah dekak Rûda û Amed.